Çawa hûn baş in? Tena Xwedê ji te razî wala. Nav xêrê de bê. Em baş in Xwedê Belê em bide. Belê sax bê. Nav xêr? Min Hecî Mihemed Madî. Xalê Hecî me 20 gundê we me 20 xweş e rind e. Gundekî qedîm e. Erê. Karî ji me re mesela qala mesela em serî dibêjin gund çend mal e? Gund hemû 120 mal bû çûne şehera gêrî qalan 80 malî hêj dudu kêm in filan. 80 malan ha. Erê. Giş meriv in ne werê gund? Belê belê. Tamam. Bavekî ne giş. Wala hema bêje bavkî hesab in. Yabancî kêm in tê de. Hemû xal û xwarzî ne, pizmam in, aîlê wan gihîştine hew di. Erê ew in. Baş e gund. Îca em hat em derbas dibûn vir jî bûn jî karkî dikin. Xêr îşela hûn ê çi kar bikin? Wala me dil heye em pirtî qara civra xwe re bûna zistanê wesayîta xwe tikîne neqerime. Bona hindê ye. Belê belê. Hûn ê ereba xwe têxîne seyara xwe. Em ê seyara xwe danê de ku neqerime xira nebe. Serma pir e ne? Serma pir e, sermayê wira mezin e heta hinke cara dibe bin sifirê de 20 derece. 20 derece. Erê. Û çawa debar dikin? Wellahî dewara me jî normal e, em ekincî ne, em heybên xwayî dikin. Îşê me jî ewa ye çî diçinin e. Erê erê. Me hûn derin zozana wan şu ya ya vir ji xwe zozan bi xwe ye. Wila he xwe zozan e, em naşinin zozan e. Vir bi xwe zozan e ne? Xwe zozan e. Mesela me li vir neri wa çiyayê û binya we jî deşt e. Ewa hemû çiyayê me ye heta hidûdê Îranê wila jî deşt e ku ciyê ekina me ye filanê ek ew çema hemû ya re li mişê îşê me dibe. Ê mesela xwe te hûn ew gizat diçinin hûn çi diçinin genimê cihê çi ye? Em genim diçînin, em ûncê diçînin, em qoringanê diçînin û ez bêjime te ekina me jî ew e. Ceh e. Hindik malê me nûka ji xwe re diçînin, nîska jî diçînin ew e. Ja gund cîkî dîrokî ye ez bawer im û tiştên balkêş jî tê de ne. Gelekî qedîm e. Mesela tu karî ji me re waya behs bikî qal bikî. Gela wê ne em bêjin tengahiya derbasê 2000 salî dibe pêş. 2000 sal. Ji ew mesela kevirnî hene wa tûj in hûn ji wî kevirî dibêjin çi? Em dibêjin perî bacaxleyê hemû Tirk in. Tirkî dibêjin. Kurdî çi ye? Em jî dibêjin tîjik. Tîjik e. Em wisa dibêjin. Êdî yê di çawa bêjin em nizanim. Ewa zemaninde Aw çûye û ba hatiye û nixtê xira kiriye, ew kewir ser serê kewira mane tîşkê qedîm in. Wî alî wadeyek heye, wê derê ser serê wadê kolan ew jor de çûye. Hetanî 75 pêlekana xelkê hejmar qedî wek ku tijî bûye, em nizanin çi qedir e, çend e. A wî alî ye. Ode hene. Dibêjin oda sêkulekê filanê odê kolayî dest kolayî ne kevir hemû odê qedîm in. Ewana jî hene. Mela Xidirê Firinde pêşiya 300 û çend sala pêşiya niha Berzincê hatiye wira cî bûye. Wextê hatiye wira kurikî û Seyid Îsa gotiniyê emrê Xwedê kiriye. Daha yekî xwe yê devê gotiye bi here Berzincê ez ehlê wira ninim kurên bi here wê derê wê derê defin kin. Ozman Axayê Heyaşî jî ew jî xwazûrê wî bûye. Keşke Ozman Axa zariyê Hezretê Mela Xidir bûne. Cewabê didinê dibêje Mela Xidir hat ke. Di radibe diçe dibêje nexêr ew dera min weqf da te ciyê te ye kurê te tê wira defin kî. Ziyaretê bera mala Mela Xidir hemû nav ziyaretê me ne. Mela Xidir xwe jî hewê wê derê cîkî 400 300 û çend sala pêşiya niha wê derê defin kirine. Bi tûnê bisilmana dora wî defin kirine. Heta nêzîkî 2000 ziyaret zêde heye dora wî. Bas pir e he? Pir e zaf e. Çem jî di nav gund derbas dibe? Çem naveka gund derbas dibe. Wî alî jî mal hene wî alî jî hene. Navê çem çi ye xal? Walahi çemê taxikê dibêjinê de hema esas navê taxikê Rêkan bûye. Ew kele jî navê wê Kela Rêkanê bûye. Kela Rêkanê ye. Êca piştê hingê zeman pê re çûye navê taxikê girtiye. Qewet bi ji we re. Xwedê ji te razî be, sağ olasın. Ji we re jî merheba. Merhaba abê ji hûn xêr hatin. Çawa hûn baş in nav xêrê de? Sağ olasın, teşekkür edikim. Nav xêr keko? Navê min Özcan e. Navê min Eşref e. Kekoyê te çi bû? Navê min Sînan. Sînan, hûn çi hevdû ne? Em ewe birê min e, ewe jî kurapê min e. Ew jî bi wek bira ye. Merivê ew dune. Hatiye alî we ez bawerim kurapê te. Hatiye alî me dike. Em. Li gunda mîn ew tişt heye ne were mesela yek paleyê bike yek xênî ava bike ya jî karkî di bike alî hevdû dikin hên ne were. Belê alîkarî dibe em hemû ji hev genelde gundê me hemû eqrebayê hev in. Ew meriv in ne were. Mirivê hev in eqrebayê hev in îşek çê be hemû ayî hev dikin belê. Ew çax bi rehetî û hêsantir û zûtir jî diqede. Belê. Dema alîkarî çêbe daha zûtir diqete. Îş daha xweş diçe belê. Mesela niha hûn li vir çi dikin keko? Em hazirlixiya zivistanê dikin. Mesela em temîzlikiya xwe dikin, em heywanê xwe li vir bes dikin. He hûn li vir xwedî dikin wan heywan. Eca niha hûn li vir Çawa dikin axa wê hûn wê divin hûn çi dikin? Em temîz dikin ji bo zivistanê mesela pezê me dikeve de av divexwe mesela bexê me tên veya şîvê xwe divexwin. Ez bawer im we ji wir dest pê kirî ne were we paqijkirina wê. Ji vir dest pê dike em hatin ji vir. Çend roj dewam dike were? Wala em îro ketin. Îro ketê maşallah wa we qedandî jî. Belê. Îca axa wê çi bû ev vêjin zibil bûn. Zibil bû, zibilê mesela pislîxa heywana bû em evî dideqin segîn bû mesela em temîz dikin. Îca mesela ava giwa avêtî wir ew ê tişkî bibi ya na? Nexê em sadece em dovijne vêya hazirlixa vêya dikin vêya temîz dikin. Hûn nakin sergîn? Nexê nexê sergînê me hene eva ayrî ne. Em dovij mine vêya bila bûna zistanê dûmdûz be yanê bûna hawînê jî. Em temîzlixa vêya dikin bila temîz be yane. Hûn çi çaxê we dikin? Çend sal e carkê paqijî dikin? Her sal e? Her sal pavîzê em temîzlixê dikin, dûz dikin. Belê. Pezê we çend in? Pezê me heftê li be. Heftê. Belê. Hûn çend in keko? Em şeş bira ne. Keç çend? Sê xûş sê bira. Belê. Ha û şeş in yanî? Şeş in belê. Sê xûş sê bira. Keko hûn? Em pênc bira ne. Belê xûş. Xwişkê te tune? Nexê. Xwişkê min. Tenê pênc bira. Belê belê. Ha. Belê. Belê em. Ka xwişkek dude hebaya ya? Belê wala îşte me ji hez dike ama îşê Xuda Teala ye. Belê em xwe pênc bira. Zewcandî keko? Nexê ez nezewicime. Tu yê keko? Ne ez bekar im. Ah tu jî ez jî tu jî. Nexê ez zewicime belê. Belê wa yeka zarok hene keko? Belê du zarok hene. Du zarok hene. Xwedê bihêle. Çend salî ne? Yek şeş salî ye. Yek jî du salî ye. Belê qîzek kurekek. Belê. Hîn bi nê tê zarok tê hîn çend hebê dijî newrê. Li bavê xwe divê te yek divê li bavê xwe zêde ke. Belê. Divê tu zêde ke ya na? Wala vê gayê du du hene nesîb qismet. Ha belê. Belê. Ya wa din bira zarokê me kurda pir bin ya. Belê bila zarokê me kurda pir bin belê. Belê. Ja êk wer dibêje ez hatim vî emrî ne zewicî me ja ez tew şîreta dikim. Ne werê keko. Rast e keko. Ja li gund mesela hûn çi karî dikin keko? Valla yanî. Tenê pez karê we. Yanî alvêya pezê heye, ticareta pezê heye, heywana dikin. Zêvî mesela erd û. Zêvî xwe tabî em diçin mesela germê xwe didin. Çend donim erdê we mesela heye? Valla ez yanlış nebim 160 donim. Rast e? 160 donim. 160. Hîn nizanim çend donim erdê heye ya. Tam olarak nizanim abi ez. Nizanim wala 160. Belê nexê yanî erdê me 200 donim heye. 200 dönüm he. Ev birê min genelde vêya namîne. Vir namîne. Ye belê. Bona hindê zêde nizan. Ku dimînî? Ez Îstanbulê dimînim. Çi dikî li wir? Ya ez înşaatçî me mesela înşaatê de dixebitim. Ê keko mesela tu li vir ser erdê xwe bê û zêviyê xwe wan mesela zadê xwe genim û ceh vir di wê de ji welatê xerîbiyê ne xweştir ne çêtir e? Ya tabî kî xweştir e. Ema hanê gelira ginda zêde tune ye. Geleceğa ginda biraz daha akney qaranlix e, ev dinê ye. Çawa tarî ye û ne tarî ye no? Meselaya akney ez çawa ji bêjim abê xwe re zarokê te ê diçim meytebê gerek vira here ta servîsê sabe mesela em bêjin 40 kîlometre rê qet etmiş ke hero diçe hero tê zehmet e yanê zivistana wê jî gelek zehmet e. Tê li Stenbolê ne werê? Me gişa dîtiyê. Heta tu cîkî derê cîkî du saet rê heye. Rast e amanê. Ka bid ber hewdû carê. Ana me Stenbol nedîtiba temam. Rast e. Birayê hewdû ne, merivê hewdû ne, me hê carkê belkî salê carkê hewdû navînin. Ji ber ku rê dûr û kar û bar yanî wextê wan tu nik serê xwe bixurînin. Ne werê? Yanî hevalekî me hebû carna nikarîbû serê xwe bixurîne, ev min diçû serî dixurand. Rast e abi. Tu tu ji derê Stenbol ya tu li vir? Ez Îstanbulê me, ez îsal hatime. Hûn jî îsal hatine. Belê belê ez. Ji bo çi hûn îsal li vir mane, hûn neçûne? Wala em hatine memleket îsal em hatin me got em ê herin em jî neçûn em mana memleket. Qey kar tune bû? Belê em hatin wala ez em ê herin ema min da herin. Me got Kengî herin? îş mişê xwe ez hatim me îş mişê xwe xilas dikin ji em ê herin hat. Em zivistanê çin hawînî têne îş mişê xwe xilas dikin red dikin diçin. Hûn havînî tên ya havînî derin Stenbol? Nexwe em hawînî têne gunda zivistanê diçine Îstanbulê. Belê zivistanê îşa de gunda de îş tune ya. Belê bûna hindê em jî diçine xwe re şeher. Mesela tu Stenbol çi karî dike ku? Ez tekstîlê de dixebitim. Belê. Te cila çê dike? Belê belê em cila. Çi çi kîja cil çê dike? Em zêde penye. Belê. Hûn dibirin, difesilînin û ew. Sadece dikî mavê dikin. Belê belê. Yanî ne ew te dît pantornî hene spî dikin. Belê nexê ew kimyasal. Ew ya hûn wir naxebitin ne? Nexê. Ew ya divê ne baş e ji bi kezeba merê xerab. Zimpara kimyasal e em van de naxebitin ne. Nebî nebî yaw divê. Ez denem kê ji vir de mişol kê min lê renî. Te demekê li wir xebitî ne? Boş ne gelê torze yanî kanser e jin e. Divê kanser divê çend sala pê vê. Çêbibe çêbibe rast e belê. Nebî nebî yaw tişkî we werin gundê xwe çêtir e ma wir merê. Çêtir e gundê ma. Ez bawer im tu li gund dike ku. Belê ez gund. Ne werî. Tu nare Stenbol? Na naçim Stenbol. Nere hema ji gund xweştir tu neyî. Jiyana gund ya Stenbolê sed qetî xweştir e. Belê. Gundê me çend sala beriya niha jiyana ve gelek xweş bû. Sinir ticaretî hebû yanî miletê me göç nebûbû. Piştî sinir ticaretî hate qapatmişkenî. Hat girtin ew he? Nema dê hûn herin were? Ne, kesî here tê dikujin. Hem dewleta Tirka hem ya Îranê. Belê. Bona hindê qapamiş bû miletê me gencê me niha vê gayê gelek diçine xebatê. Zivistanê diçine xebatê, hawînê tên vika edê xwe serbet dikin. Ê te tu ne nêtê tu nar wan derna. Ji xwe heywan hene ya ji xwe ez erd jê. Erezî serbet dikim. Heywana şa dibim. A baş tu dikî xwedî. Ez we zêde nesekinîm ke ku karê we jî heye. Vê gavê ez dêm xatirê we qewet bi ji we re. Malê ava. Îca heciyê ji me re gotin Nikare nexweş e. Ji ber vî em hatin ba wê. Hecî ji li oda xwe rûniştî, soba wê li ber wê û bin wê jî vê daniyê nerm e, xweş e û xwedê hundir jî xweş e. Destê me jî him ji wê nabe him ji hundir nabe. Me got me li ba wê çend xeberdana bikin, çend qisa bikin. Îja Heciyê merheba ji te re, tu çawa yî, tu baş î înşallah. Ez qurbana birê xwe, tu gelek xêr bî, tu cihê lê hatî wir heta ser wî çavê min bî. Ser û çav nêş înşallah. Hev hevalê xwe, hev hogeyê xwe û ser serê min û çavê min bî. Nav xêr Heciyê? Wele navê min Nazdar Elçin e. Nazdar e? Navê te çiqas xweş e ya Heciyê. Belê. Mala te lê Nazdar gelek xweş e. Ey ez qurban. Xweş e xweş e wele. Heciyê tu ji me re dikare qal bike ev gund Belê çawa bû anha çawa ye? We berê çi kar dikir mesela? Welleh berê me îza me gel hebû bavê me. Me gel zehmet dikêşa. Welleh biba piştî nî û me gowend girê dida çi gowend. Gowend ne serî bû ne binî xaniyê me yê nagund jî mezin bû. Ji zalam top dibûn, keçik top dibûn, jinek bû. Me xanî de daweta xwe dikir. Heta golkê esê dihat înca her kes diçû haşa zî golkê xwe digirtin neçine ber mok. We her ro piştî piştî nîro we govend digeran. Her ro. Wala kevçî bir ecî wala. Her ro her ro piştî nîro govenda me. Abê me bavê xwe belê wela zehmeta me gel hebû. Îza me gel hebû. We çi dikir we heya nîro û we kar dikir? Bavê me di car tendûr dikir, me di car nan dipat, me sap pez didot, me çêl didot, me mange didot. Wela hîç carkê ez biçûk bûm taze bûk bûm. Ez çûme bin kê mangê min jî qe gel nedûyî. Ez çûme bin mangê mangê bidoşim mange re fes ahoyê de ez tika min de. Sazlar şî destê min de giş bû ket erdî. Me biçûk bûm zor bûm. Me berê pasek bûm xalîse bûm keçik du emê wan mezin dikin didane min nedigo ew tifalo re çi bêje xelkê. Yê çi bike xelkê re. Ê xelke Xelk jî qebûl nake ma re. Te got filan kes ka te kêle do, ka te xalî deyne, ka te kêle danî, ka te pez do, te çi kir? Ne digot zaroyê ne werê, digot digot vî karî bike. Vî karî tê bikî tu mecbûr î. Wisa bû. Ema niha çok şikir elhemdulillah niha bûk bûne xwestî berê, xwestî berê jî bûne rebenja ketine berê dîwar. Ha divê hukm ketî destê wan. Belê belê a hukm yê wan e. Belê şikir dayika te Dilê xwe de zaf hore agir e. Xwedê xwedê. Dikarî bûkê yanî. Ye dikarim newî. Çend bû çend bûk hene? Wela te sax bî sê bûkê min hene. Çar heta. Çar. Çar. Li ba te ne her çar? Wela yek ceda wê çûye Îranê, ew Elî Ihsanê min çûne. Ana Hecî bûkek ba te yê? Wela hema bûkek bo min e. Nava te bûkê xweş e? Xwedê baş e, ewda Xwedê bûkek. Hukm destê te yê lê berê tiştê me fehm kir. Na Xwedê rebenê ew baş e, ew baş e. Xwedê û pêxemberê Xwedê ez razêm rûnêm rabin ema ger min re çi ne ya Xweda gotî ez nikarim dakem. Ez senî diwana dakem ku ev bêmanê haşa hizûya te hankî hankî rûniştî di dakem dikin. Îca ka tu vî baxçeyê çiqa xweş e hawnî. Erê wela xweş e. Di giş dar û ber û bexçe ye. Çend xweş e. Aha hizreta min ez herim. Ez nikarim hemî. Ya Rabbî şükür. Elhamdülillah hezar hezar car şükür. Wela bebûka gund hemî bû. Wela serokê jinê gund hemî bû. Îca Xwedê niha gelek şükür. Elhamdülillah. Ya niha çawa ye? Niha jî rebena jawê rûniştke xwe pişta sobê sobê ve zor û neviyê ve. Haşa hizya te dixwe diwexwe diger nagere ger çi ne şükür. Belê wele pişta sobê de. Ez gelek şükür. Yanî tu divê berê kar û bar pir bû, zehmet bû lê tehma wê xweştir bû tu divêjî. Wele xweş bû, gelek xweş bû. Ana tu divê tehma berê tune ne? Na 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 hinda bûye. Tu lê bigere peyda nabe êdî. Berê hûn hevdu diciviyan, we gobend digeran, we sohbet dikir. Niha hûn çi dikin? Ketine ber şeytanokî. Şeytanok me re sibê heta wê wê. Televîzyon e? Belî belî televîzyon e no çi ye şeytanok e. Aha niha ev heye zêde çî diçin. Cîna têne ser min Xwedê te wan razî be me wê me hene miletê me heye şikur hûn sax bin. Wela tên diçin. Sefheta me heye belê wela şeytanokî çi xweşî dinyayê nehêka. Nehiştî ne were giş li ber e. Nehiştiye na wela nobeyê nine be. Heta ey me re bû tu me xwe xwe dirobû daweta xwe gê dida dike. Nî ew ne rebe. Îca çend zaro ne çend nevî ne heciyê? Weleh neviyê min bira şeş yê yekî hene. Pir in yan tu dibêjî nayê? Hene hene şükür tu sax bî elhamdülillah. Xwedê emrê dirêj bide wan. Cimlo ummetê hewî we ewin jî bê me bira xale şeş yê yekî hene. Pênc ey şeş yê yekî hene sê yê yekî hene yê Elîhsanê min jî sê keçik in sê kurik ew jî şeş in. Silava kî ne tu kê dişînî? Cimê Alman re selavê me hene. Mirê me hene, zawê me heye, keşkê me hene. Birazike min Alman e, xake min Alman e. Di sê zawê me Alman in. Selamê me hemiya re hene. Keçikek heye mo. Alman de yê keşka wê heye. Selamê gel wê tena min re hene. Nûrtenê re, Gultenê re, Neclayê re, Peyê re, Şaydê re. Hema ji giş re. Obê re bi tûmê Kurd Kurdistana me Alman selamê hemiya re hene. Saeta te xweş. Ê baş e Hecî, gotina te yê dawî hebe em wê gotina te jî bigirin ka tu ji me re çi bibêjî û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Dayî te se seyê min e çavên bê canê te sax û silamet be. Hemû me saxî silametiya dayî Rebbil Alemîn saxkê dike nav bisilman û ummeta Muhammed pêxember hemî yê me jî ew xûna raweste me re dinya hemû ye. Xalo merheba ji te re. Merheba qurbana te min Xweda ji te razî be. Çawa yî tu baş îşellah. Baş im Xwedê selametiya we bide. Yanî te hûn baş bin em jî baş in. Em baş in bela hûn jî hema baş bin. Hûn baş bin em baş in. Navê te xêr xal? Navê min Hecî Mehmed Salih. Xalê Hecî ka gund çi heye çi tune gund çend mal in? Gundê me bêje hema wê derê 80 mal e. Yê derket gel derketine. 80 mal 82 mal hankî nemane. Hûn tifaqiya gundê me ji Xwedê em hemû hev re baş in. Em hemû yek in. Ji bav û kala hûn li vî gundî ne? Bav û kalê me em li vî gundî ne. Em ê gundî ne. Ewa gund, gund esa taxike, gundê ew kela hanê kele ye, navê wê kele ye. Ew kela wê esas navê wê Rikan e, kela Rikanê. Niha dewraze piştê de hene, sê dewraze wê hene. Ew dewraze ji bona hindî çi rê nehatinê de, yanê Rikan mana rik ki rê naşnê de. Ew mana wê ewa ye. Tê dibîne hemin de ew kelame û tîşkê wê ne, ew kevrê ser serê wan e, ew ji qudeta Rebbê alemê ye. Erê. Aja te re çi dixwazî? Îca îcarê xal mesela kes tê vira ji bo gerê mesela ji der bajarê wekî dinê Tên dewre tên turist daîma tên vira lê fotoğrafa dikişînin diçin. Belê her wextî tên. Her zamana turist tên digerin aliyê piştê te herî bigerî deha ew e te herî serê kelê gund e esa bina şeheran e. Ew berê wir gund bû ne were? Gund bûye şeher e. Ew Ê ew gund û ew kele ji kê mayê xal hûn zanin? Ew kele Kela Rikan Qeresî zemanê Sîqal de. Yanî ê ewil gi li vir mesela jiyayî gund ava kirî kî ye hûn zanin Ew jî hatiye ser wê derê ava kî ye Melexidê Firinde. Aha ya pêşangê zemanê ew kela ya Sîqal e. Zamanê sîqal hebûye, erê sîqal wira de hikimdarê wira bûye. Temam ew kela melane hemû bin emrê wê kelê de bûne. Wanê vir de heta vê derê hemû bin vê kelê de bûne. Hikimdarê wira bûye. Îjan basa Melexedê firinde kir, ew jî niha mexbeyê wira we. Zamanê Keyxusret Paşa Melexedê li firinde hin meşhûr dibe. Se serê kelê derbanê xwe çêkêne. Ewa Keyxusret Paşa tê dije ez herim ew ma wê hinde ser kilometrî heke ser kilometrî hebin teman teman ew ez bîna eta bikim. Wê kela me serê kelê bûye. Dema dirabe feqiyê wî hebûne, feqiyê Melexidê Firinde hebûne. Dibê rabe her wira pira hebe, pira kevn eqite ya berê hebûye, sê gozê wî hebûne. Na lê miştê hinda kir. Herin bisekinin mêwanê min re bên. Dibê diçin vê derê disekinin, Keyxosret Paşa eskerê xwe tê vê derê. Dibê hûn çi kes dikin? Dibê em nobetçîm, em feqiyê Melexidê Firinde ne. Çire? Dibê gotiye mêwanê min re bên. Dema tew tên têne mala Mela Xidir Firinde. Vê derê mibarek bin keska wî de cê şîr hebûye, birîn bûye wira. Keska xwe dawe ser, xewna xwe dibîne ew padşa. Dema wê derê wê şevê dimîne vê derê mêwan dike. Dema ha ewka wî dike lê derêne eynî cê qema wê derê kewş e. Tu afa wî dike. Dibêje bixwaze Ez cî û mesken bi me te wilayata ew e dibe nexê. Ew cihê niha mezalixa me here tê bibînî. Dibe tê vê derê bikî weqf min re cihê mezalixa min vê derê. Dibe gundek heye sto me re Kanî Reş e gundê Seyîdan e. Dibe tê vê derê jî min re bikî weqf. Ew vê derê bike weqfa min zata cihê zata vê derê tê min bona çi dibe awa wê germ ez feqiyayê tişmiş dikim. Ew gundê me wira weqfa Melexidê Firinde ew Kanî Reş jî weqfa wî ye. Belê, belê, belê. Ew ya vê derê dirame Belê. destê mibarek maç dike diçe. Ê xal baş te piçkî ji me re qal kir. Wekî dinê jî ez ji pirsa ji te bikim. Mesela zaro li ku ne, zaro ser çi karî ne, hûn ser çi karî ne li gund, kar û barê we çi, hûn debara xwe bi çi dikin? Welay kar û barê me şikir de ev kî milkê me, milketa me jî heye em pê îdar dikin. Em dirakin didanin. Na ya me xwe Her tiştê me heye şikir. Ewa yê xulamê te yek jê niha çûye Bursayê wê derê mal jî çûye wê derê em îşê me niha wira em xweş e em dibêjin wela em xweş e em xweş debar. Belê xala tişkî bipirsim mesela em li gunda digerin li her gundî hema wer bûyî gundê we jî werê em ana ji gund di binî de em bi jor hatin mesela me wir sohbet jî kir me em lê dinerin xort û ciwan zêde li gund nemane. Giş koçber bûne çûne. Tu ji vê meselê navê çi ji bo çi ye? Ez ê xwe qurbana te bikim. Hemû ew koçberî hemû bona îşê wira îzda ye bona hindê te zanim çi ew kê me çêna bin ya xwedayê fabiqê me tune ne ew kê me tune ne bona hindê de xayet ji vê derê ye. Gencê niha em bêjin mesela hûn jî demekê xort bûn. Mesela em bibêjin xortê niha Û êk mesela wek em bêjin emrê te mezin e. Çi cudabûna wan heye? Çi ferqa wan heye? Xwedê ferqa wana gencê na heta tê bêjî genc baş in. Niha genc me îxtiyara çêtir in. Na na ya. Bêj rast bê me te. Heke me îxtiyara be em ê sibê hew na serê hev bidin. Ama genc 20 zalam xirt dibe niha bar hev sibê heta na serê hev de yek yek bi yekî nake. Genc an hindê re me çêtir in. Em na entilînin ama ewam genîş in ha. Ya Xwedayê gencê me niha cin entîqe ne. Ê ne ne hûn bin jî na biha hûn dîrok in gem dîroka xwe nizanibin em pêşeroja xwe jî nizanin ji ber ku ceribandinê we hene we jiyaye we tiştî dîtiye hûn xwe ta vana ji me re qal nekin û behs nekin û vir di wê de ciwanê niha bê jî ew ê çawa be ew ê ne baş be yanî ne hûn bin jî yanî ê ku wan baş kirî hûn in. Ez were vêjim yani. Niha rastî ve gerê ew gencê niha bêjin ha bike rêya min rêya min de nayê. Lê rêya min de xeberê min nake. Dibê ya şî wî çi ya guh nade min ya lê ez xwe qurbana te bikim lê. Ê tu divê çawa bi însan çawa bi divê? Însan divê li bavê xwe zêde bike. Erê. Ew te meselak ji min gotibû berê ge. Divê mesela me Kurda ye. Divê sê tişt hene. Ew çi ne? Dibê gul be ser, ser bi ser, xalî li ser. Ew însanê bavî û çend baş bû, heke kurê wî ji wî baştir bû, ew gulbeser e. Dibê heke heneve ma bîna bavê xwe be, ser bi ser e. Wek bavê xwe be, ser bi ser e. Eger bîna bavê xwe nebû, xalî li ser e. Yek ji bavê xwe xerabtir bû, yanî ne baş bû, xwe li ser e. Bavê xalî li ser e. Pir gotinek xweş bi Xwedê. Baş e xalê Mihemed. Bi Xwedê em ê ber jor de herin. Uca min te jî qelibîn mal li vira û me got çend gotina bikin. Ji ber ku tu mezinê me yî, pîrê me yî û me got çend gotina bi te bikin. Pir kêf xweş bûn. Sax bi malê eva. Va em ji xwe mêvanê te ne. Ev sohbeta berberî her tiştî ye. Her tiştî hiç û mit. Her çi hebe em ê bixwin niha wajnan jî nexwariye. Na na em têr in bi Xwedê. Em têr in. Em birçiyê çi bûn tu zanî? Em birçiyê dîroka xwe bûn. Em birçiyê ev gotinê xweş bûn. Te ew jî da me em têr û tije bûn. Mala te ava em dibêjin. Ser serê min hatî. Îca bi destûra te em ê rabin herin. Zêde te jî aciz nakin. Xwedê tewa îşê we. Be ême gişa îşellah. Xwedê tewa emelê we be. Xwedê îşê we karê we lê bîne. Em ji we serfiraz in. Yê terkê hûn baş bin em jî baş in.